Nisbet qenala ava em ew bûyera ku hate ragihandin û derxistin ser şoşya xwe yê mîdyayê bi rastî li cem me cihê şermezariyê ye li cem me ew bûyer cihê şermezariyê ye bi rastî yanî ji wê rêbeveriya wê qenatê dihate xwestin ku bûyerekî bi vî rengî vê fitroforê Kesekî wek Rêber Apo ku jiyana xwe tev de torxanbar kir ji bo qezenkirina mavê miletê Kurd ku ji sala 1999 de kesayetek wekû Rêber Apo jiyana xwe di nav çar dîwara de derbas kiriye ji bo qezenkirina mavê miletê Kurd. Bêguman. E qenata ava ku berî çend roja wêneyê rêber duh ew dîmen belav kir ser ragihandinê bi rastî ew rengaya bandora wênakê li ser yekrêzî û yek helwesta mala kurdî jî tê kirin. Bêguman rojane em dibêjin yeke yeke gelê kurd yek e, em rojane yekrêziya xwe, yek helwesta xwe, yek nerîna xwe, yek helwesta xwe didin diyarîkirin şer'a kurdî de. Bêguman Tê wê wateyê ku ev qenal ji xizmeta fitnê re tê bikaranîn. Yanî sûretê Rêber Apo em dibêjin çima wilo şewişandine, yanî li dinya û alem tev dizanin ku rêberekî Kurda ye û dawa maf û hiqûqê Kurda dike û heme mikewina ne bes Kurd tenê. Ji bo çi wilo kirine? Rastî evaya ne cê demîr û exlaq û wijdan e. Evaya şaşitîk pir mezin e. Em ji war dibêjin bera ser şaşitiya xwe vegerin yanî ne xweşik e di heqê me de û ne di heqê hemû gelî de jî.